Belê bînerên hêja, di wexteke şerê li Rojhilata Navîn roj bi roj zêde dibe de, êrişên Dewletên Yekbûyên Amerîka Îsraîlê yên li ser li dijî Îranê jî herêmê dikişînin nava serdemeke nû a nediyar. Ev şer herî zêde jî bandoreke li ser gelên ku di nava pevçûnê de asê mayî dike. Kurdên li Rojhilatê Kurdistanê di bal û xema tevahiya gelê Kurd de ye. Fikarên ewlehiyê, zextên siyasî û rewşa heyî fikarên li herêmên Kurdan jî zêde dike. Rojên pêş de wê hem ji bo paşeroja ewlehî û hem jî siyaseta gelê Kurd geleke girîng bin. Di vê saetê de em ê bi taybet vê yekê jî bi riya mêvanên xwe yên hêja bi we bînerên hêja re parve bikin ew jî piştî vê navberê. Berê bînerên hêja di nava vê saetê de jî du mêvanên me yên hêja hene ku em ê bi wan re bi taybetî hem bandora şer ya li ser Rojhilata Navîn û rewşa Rojhilatê Kurdistanê pê ve girêdayî beşên din yên Kurdistanê hem Bakur, Başûr, Rojavayê Kurdistanê li aliyeke din metirsiya belavbûna şer ya li herêmê jî bi riya mêvanên xwe yên hêja bo bînerên hêja re parve bikin. Ji bo vê du mêvanên me yên hêja di vê saetê de wê bi me re amade bin ku Zeynep Murad hevseroka Kongreya Netewî ya Kurdistanê Kenekê ye. Heval Zeynep şeva te xweş be. Şev baş, silav û rêz bo we û bo hemû temaşevanên hêja. Her wiha li gel me wê amade be Mehmûd Ebas şîrovekarê siyasî li Teksas ya Dewletên Yekbûyên Amerîka. Heval Mehmûd şeva te jî xweş be. Êvara û bixêr, silav û rêz ji we re, ji mêvana delal re. Belê silav û rêz ji me jî ji bo we. Her wiha hema em ê vê yekê wisa bikin bi taybet bînerên hêja hem bi rêya mêvanên xwe em ê hewl bidin ku rewşa heyî çi diqewime, çi divê were kirin. Li kêlaka wê jî me got dîmenên ku zindî yên li herêman em ê hewl bidin bi bênin li ser ekranan û bi we bînerên hêja re parve bikin. Eger ku Heval Mehmûd ji distûr bide hema pirsa me ya yekem bila ji hevala Zeyneb be ji ber ku niha baleke zêde ya gelê Kurd li ser rewşa Rojhilatê Kurdistanê ye li ser hebûna gelê Kurd e. Heval Zeyneb beriya ku em bikevin naveroka vê yekê jî em ez dixwazim wê yekê ji we pirs bikim ev çar roj in şereke dijwar rû dide ev Her çar rojên derbas bûyî êdî hem weke kurdekê hem jî weke pêşengekê gelê kurd tu vê yekê çawa dibînî, çawa dinirxînî, çawa şîrove dikî? Belê rast e yanî ev demeke em di nav vî helûmercê de jiyan dikîn wekû gelê kurd yanî di demekê nêzîk de me dît rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa bû lê niha qonax bi qonax berev pêş diçe. Zaten ev e di çarçoveya van guhertinên mezin di astê herêma Rojhilata Navîn û carekî dî ser li nû dizaynkirina vê menteqeye li ser esasê serwerî hêza em behsê dikin ku dibêjîn rast e berê sedsala eynî Yanî dema şerê cîhanî yekem, duwem teqrîben heman qonax yanî heman şiklê bûyera di wê demê de hebû ku guhertinên mezin hem di astê cografya siyasî hem di astê serwerî hêzên dikarim bêjim hem hêzên navneteweyî û hem hêzên herêmî. Ev qonaxe de tebîî Qonaxa pêştir yanî wê demê bijîn eger wan sedsalên borî Kurd bi şiklekê yanî heta roja îro jî em hertim dibêjîn ku Kurd bê maf hat hiştin, Kurd hat parçekirin û û wisa. Lê di roja îro de ez dibînim ku di nav van guhertinên mezin ku ci çêdibin û van bûyerin bi lez ku di menteqeyê de yan herêmê de çêdibe, em dibînîn bi rastî derfet bo Kurdayîş çêdibe. Çima? Çunke Kurd rast e wekû derfet mumkin e dikarîn bibînîn. Lê ez dikarim bêjim Kurdê îro ne wekî Kurdê sedsal berê ye. Kurdê îro êdî di hestekê neteweyî de, di çarçoveya yekgirtina xwe de, di çarçoveya berjewendî neteweyî de hendek pêngavên giring hatîne avêtin û heta roja îroj destkeftiyên mezin hene. Rojhilata Kurdistan taybetmendiya xwe heye. Ne di roja îro belê çend sala ke me dît çawa serhildanên mezin berî wê bi çend deha sala û heta here dawî sê sal berê ku şorişa şorişekî mezin li wê rê. Serhelda Şoreşa Jin Jiyan Azadî bû. Li wir gelê me bi rastî xwe îsbat kir ku ew dixwazin guhertinekê bê çêkirin di nav welatekî wekî Îran de bi şiklekî dî jiyanekê bê birêveberin di nav sîstemekî demokratî de çunke rastiyek heye li vir. Yanî di sala 1971 de di dema damezrandina vî rejîmê heta roja îro de ne tenê hemberî gelê Kurd belku li hemberî tevahî gelên Îranê de siyasetekê neadilane, siyasetekê bi tundî, serkûtkirdin bi her şiklekê de bersiva daxwaziyên gel li hat dayîn û taybetmendî Gelê Kurd ev bû ku ew ser axa xwe, ser cografiya xwe dixwastin ku bi jiyanekê rûmet û di nav vî sîstemekê de bi şiklekî demokratî jiyan bikin û ew gelê me jî beşekê herî mezin bûn di nav wî şorişê de ku di sala 1979 serhilda li hemberî siyaseta şahinşahê Îranê wê demê de lê mixabin ew şoriş û ew serhildan ez dikarim bêjim hat dizîn an ji hat bi erebî bêjin îxtitaf kirdin yan ji talan kirinê ji alî grûpekê îslamî muteşedid û heta roja îro hat. Lê ez dibêjim îro guhertinên mezin de hebin û wê guhertine de mumkin e Kurd bikare yanî di pêngavekê erênî di nav vê esasê de piştre em dikarîn bêjîn yanî hendek mînaka jî bideyn ku çawa dikarin di nav vê helûmercê de di van guhertinên mezin de di asta navxweqeyê de çêdibe bikarin cihê xwe bigirin. Belê ji xwe heval Zeynep me gotiye min di nava vê saetê de bawekê berfirehî li ser wê yekê nîqaş bikin. Çi dibe, divê çawa bibe û paşeroja xelkê me yê Rojhilatê Kurdistanê em ê hem ya Bakurê Kurdistanê bawekê giştî ya neteweya gelê Kurd di nava vê sedsalê de wê çawa be em ê wê yekê nîqaş bikin. Lê mêvanê me yê hêja birêz Mehmûd Ebas jî li Teksasê ye ku ev demeke dirêj e hema em dikarîn bêjin Baweyeke raste rast Dewletên Yekbûyên Amerîkayê beşdarbûna xwe ya bi ti şerî re nekiriye. Ev demek dirêj li ser vê yekê re derbas bû. Heval Mehmûd ev çar roj in êrişên Amerîka Îsraîlê yên ser Îranê dewam dikin. Di çavê gelê Amerîkayê de ango em bijîn di çavê xelkê li wir de hem yên siyasî û hem jî yên dewletê de beşdarbûna Amerîka di vê êrişê de çawa tê dîtin, çawa tê şîrovekirin? Dubara silav û rêz. Li gor mîdya gotmeyzênê heme piştgirtîke gelekî giring jê dikin. Dîroka êrîşê Îranê ku li ser Amerîkê hatine kirin di dema nêzîkî 25 sala ew dikarê bêje di dema wextê ku Îran hatiye heta niha heme îro dideyne ber çavê xwe û li ser diaxivin ji bo nî weka ku Bidine xuyakirin û ev êrîşa ha ne ji ber alîkî stratejîke nû hatiye danîn, ji li ser bingeha ku ev demeke dirêj e zordestî ew tadariyê li berjewendiya Amerîkî heta li ewlehiya Amerîkî û Îsraîl dike, ji ber wî jî giha wê astê ku lazim e red bê kirin, ji lazim e rê li ber vî rejîma ha bê kirin. Ev li gor mîdya Amerîkî vê axiftinê dike. Miletê Amerîkayê ji civatê bawer ka ji xeyrî yê siyasî pê ve heta niha kes li ser nasekinê lê îro mîdya hingî di ser diaxivê ser sekinê hinek miletê Amerîkî ji kê hatiye lê dimeyzênê weke şerekî Amerîka ketiye şerekî dervî dinyayê de. Lê ya sereka di kûdê de ye û îro kongres gelekî li ser disekinê ev heye nêzîkê sê rojê dawî de bi taybet dixwaze bide xuyakirin di navbera û eva ha şer e wele bombebaran kirineka weke li gor destûra Amerîkî ji mafê serok ve heye ku û karibê ji du heftiya sê heftiya heta 60 rojî şerekî bike bê ku vegerê kongres. Îro ji deh û pê re deh û îro bi taybet niha piştî nîv saetî bî wala gerek piştî 20 deqî dî kongres wê rûnê wê beryarê bidê ka karê ji mafê midî serok heye ku arîkariya aborî bêhtir bixwaze ji ber ku heta vê kêlîkê Şer dike ser bingeha aboriya Pentagon ya Wizareta Berevanî. Bêhtirê ku arîkarîka aborî jê bê kirin, arîkarîka mîdya ser bê kirin, arîkarîka siyasî jê bê kirin, lazim e biryara Kongres bê kirin. Îro nakokî hene. Senatorê Amerîkî yê yê ber yanî berdevkê Partiya Komar beriya kêdîkekê axift da xuyakirin Wek ku Komar heme pêre ye Partiya Komar lê dîsanikê dikeve bersivê de. Nûka em ê pê re bin heta çi astê heta çi demê em ê piştgirtiya wêna bikin anî em ê arîkarîka aborî ji derî sînorê Wizareta Berevanî bidin xuyakirin. Ev axiftinê ez dikim ku bidime xuyakirin nû îro çi tê kirin di hundirê Amerîka de. Îro şer hatiye kirin dibêjin nû rast e ev şerê ha ji bonî parastina bercewendî û ewlehiya Amerîkî ye berî ya kesî dî di dinyayê de. Ev rejîma ha giha wê astê ku nû nema têkilî pê re tê kirin. Ev rejîm gerek bê guhertin, guhertina wê na ji berî hemû kesî ewlehiya Amerîka tê parastin tê de. Ya ya di duwa ya di duwa ka gomda xuya kirin û bi diwarê aborî de çi qasî bandora xwe wê li Amerîka bike. Ya sisiya wê çi qasî bandora xwe li warê aborî di dinyayê timamî de bike weke di warê neftê de di warê gazê de. Ji ber wilo gelek caran ev ştixalî kiriye. Trump ev arîka ev haziriya ha dikir ne ji dema heftîke dua de. Di ew bi xwe di dema bêhtirî ev sê heyvê wêna haziriyê jê re dike weke ku plana ku heker axiftin û guftugoyê wêna di Umanê de û di Cinêv de bi ser nekevin ew plana ku şer bê kirin êrîş Îranê bê kirin her tim li ser masê bû ji ber wilo ji kê ew dikeve wê çarçovê de wextê ku êrîşî Fenzuela kir û serokê Fenzuela stand û 80 milyon ton neft anî Amerîka ew a hazirî kir ji bonî ku deng sibe serê neftê wê biha bibe û xweşik bizanê ya di dua wextê têkilî bi Sînê re kir heta ew yanî faîda ku gelekî diguwaze 100% ez ê faîdeyê kim gelekî kêm kir têkilî ke indirect bi Sînê re hebû têkilî bi Rûsya re hate kirin di barê û ew digotey Trump her tim digot digot ez vegerim ez ê aştîkê xime neqeba Ukrayna û Rûsya de lê li gor lê ewana li gor daxwaziya Rûsya daxwaziya Putin meşîn go çi qasî bixwazî heta vê aştiyê bike li gor daxwaziya Rûsya lê hemberî çi hemberî go çavê xwe ji Îranê bigire wextê êrîş bê kirin Sînê hemberî xwe çavê xwe bike yanî dikarê em dikarin bêjim û planek jêr hebû ev beriya sê heyve jêr tê kirin. Ev plan çi bû plana herî dawî bû cem Trump. Ne goya bi destpêkê bû ji ber ku ew hîna her tim ji kê behsa aştiyê dikir. Lê îro di gor dê xuya kirin di hundirwê siyasetmedarê Amerîkî de heta hinek ji demokrata jî pêre ne lê dikeve wê çarçovê de li gor destûra Amerîkî ka wê çi têkiliya pêre bikin bi ez bawer dikim piştî nîv saetî dî wê ev guftugo gelekî giring Di navbera Kongres, Senet û Meclis Nuwab de bê kirin di neqeba Koçka Spî de. Koçka Spî teban bi temamî wezareta wî derve û derve hemû piştgirtiya vê şerî dikin. Bibore Heval Mehmûd, bibore yanî ez gotina te qut dikim. Min gotiye mêvan yekan bi awayeke giştî di nava saetê de nîqaş bikin lê me gotiye ji ber ku her du mêvanan em dixwazin bi we her du mêvanan jî sûd werbigirin û pirsên ku tê mereqkirin ji we bikin. Niha heval Zeynep Murad ji hevseroka Kenekê me got bi me re amade ye û bi taybet têkildarî mijara netewî ya gelê Kurd û metirsiya li ser netewa gelê Kurd em dixwazin ji heval Zeynep pirsên ku heyî bikin. Niha heval Zeynep li gorî ku birêz Mehmûd Ebas jî dibêje yanî plansaziyeke berfireh ya ji bo vê şerê ev demeke dirêj e hatiye amadekirin û li ser vê yekê jî xebat tê kirin û tê meşandin jî. Gelo dema ku em li temaşeyê beşên Kurdistanê bikin hem li Rojava hem li Başûrê Kurdistanê hem li Rojhilat û hem jî em bijin Bakurê Kurdistanê amadekariyeke bi vî awayî ya Kurdan heye? Yanî hazirtiyeke bi vî awayî heye? Yani ez dikarim belê taybet me rojên here dawî me dît çawa hizb û aliyên siyasî yên Rojhilata Kurdistanê hevpeymaniyekî çêkir ew di bi rastî di demekî dîrokî bo Heta em yanî me dixwast ku hendek zûtir amadekarî bê kirin lê ew îş baş e yanî di vî demê de ku wisa yekgirtiyekê hemberê bang guhertina da ku bikarin pêngavê bi hev re xwe amade kin ji bo her guhertinekê ku di asta Îranê de. Yanî rast e mamosta Mehmûdî ji got yanî ev çend mehek e amadekariyên gelek berfireh hatiye kirin û her kesî ji teqrîben îdî yanî ser yeqînê bû ku Îran lazim e bê guhertin yanî biryarekê di asta nêvdewletî û di serî de ji alî Amerîka û hundirê herêma Rojhilata Navîn Îsraîlê de ev biryar hatiye girtin yanî guhertin lazim e çêbe wê guhertin. Çawa çêbiba yanî heta astekê de wisa pir zelal nebû lê her kes dizanî ku Îran nikare bi vî şiklê de êdî berdewam bike û ser wan sebeba ku mamostayîş îşaret pêda yanî Amerîka wekû xeterî li ser xwe dibîne an jê tehdîde Îsraîl taybet wekû tehdîd bi ser xwe taybet hebûna hêzên proksî yanî ev mijar ne di roja îro dest pê kir yanî ev qonax bi qonax heta geştine roja îro ku bikarin dewrûberê Îranê ji aliyê hêzên proksî lawaz bikin wekî Hizbullah bû Hemas bû, sîstema rejîma Sûrî bû, yanî hendek ser Iraqê ji zext hebû ji bo mesela heşt, Yemen gelek zerbeyên giran xwarin, yanî ev hemû amadekarî bû ku bigene roja îro ku ji bo vî yanî ji ser vî rejîmê de bikarin guhertinekî çêkin. Lê ji bo me Kurda çawa amadekarî hatibû kirin? Yanî alî siyasiyê de bi rastî yanî hendek qonax hatin, Yanî bûne sedemekî ku bikarin bibine alîkarî ji bo gelê Kurd. Yanî qonaxin li beşên cuda. Yanî ez dikarim îşaret bidem di astê Bakurê Kurdistanê de piştî ew vekirina derî ji bo pêvajoyekî çareserî ev bi xwe hendek rehetiyekî yan hendek derfeta ji bo beşên din ên Kurdistanê çêkirin. Lêknêzîkbûnekî çêbû navbera hizb û aliyên siyasî di asta Başûr, di asta Rojava, heta di nav hizbên Rojhelatî ji wekû teşwîqekî çêbû ku wisa guhertin wê çêbibe. Di asta Rojava me dît yanî van bûyerên dawî çawa hem di alî siyasiyê de piştgiriyekî xurt hat dayîn û hem jî ji bo alî gel de bi şiklekî xwezayî di nav qadan de bû peyama xwe gehandin û ev hebûna gel û bi vî hêzê de, bi vî şiklê de, bi vî peyamê de bêguman bandora xwe li ser ray giştî nêvdewletî jî çêkir çi alî siyasî çi alî ray giştî hundirîn. Ji bo hindê ev e bi xwe pêngavên amadekarî bûn rastî. Niha ez dibêjim derfetekî gelek mezin û zêrîn hemberî Rojhelatê Kurdistan heye ku bikare di nav van guhertina ku di ser astê sîstemekê wekî Îranê dê çêbe xwe amade bike. Yanî xwe amade bike ji bo hemû eger û hemû sînaryoya. Yanî me gotiya her kes dizanî ku guhertin hundirê Îranê wê çêbibe. Aya ev rejîm ji ku kê de bê li holê yanî bê rakirin an jî hindek guhertin û reforma nav de çêbin. Lê diyar bû ew ne amade bûn ji bo reform yan guhertinên navxweyî de loma ev hêz hat û bi şiklekî de yanî ev qiyadat yan serkirdeyên asta yekê de di rêberê we yê mezin bigire heta astên din de tasfiye bûn. Ê niha çînekî nû li ser deselatê ye. Îca ev çîna nû wê çawa biryar bide wa çawa peywendiyê xwe aya vegerê bo danûstandin ne vegerê lê ev biryar hatiye girtin ku ev guhertin lazim e di hundirê Îranê de bi şiklekî mezin bê çêkirin çunke Îran ne tenê xeterî li ser Amerîka û Îsraîl bû. Hindek welatên dewrûberî ji wekû xeterî li ser xwe welatên Kendavê, welatên Xelîc wekî din û a din Ew ê destê Îranê de bû di astê cografya ew ê de miselen bendavê yên çi dibêjin sahilên ew ê Xelîcê de li Kendavê de ew gelek stratejî ye ji bo dinyayê tevahî û taybet ji bo Amerîka. Yanî ew çawa destê Îranê de bimîne yanî di mesela Çîn tê de ye, mesela Rûsya, mesela Rojhilata Dûr ev ticareta çawa bê çawa ew bike. Bi her hal ev biryar ku hatibû girtin êdî ev guhertin lazim e çêbibe û çêdibe. Loma ji bo me Kurda bi rastî ez dikarim ew bi bîr bixem. Dema şerê Kuwêtê çêbû hêrişekî mezin ji alî dîsan bi serkêşî Amerîka li ser Iraqê çêbû. Lê wê demê de çunke hîç alternatîvekî ji bo Iraqê de nehatibû amadekirin, hendek paş xistin. Me dît heta 2003 berdewam kir, belê piştî 2003 êdî ji holê hat rakirin û wê demê de sal û 91 de derfetekî ji bo Kurda bi rastî bi destnîşankirina xeta dijefirîn a 36 ew bi xwe bû pêngavekî bû sedemekî ji bo em di roja îro de wekû destkeftiyekî neteweyî em bibînîn ku herêmeke federal di astê Iraqê de çêbû û ev saxlem bû û tesbît bû piştî 2003 ku îdî Seddam rûxa. Loma ez dikarim ev rewşî. Heta astekê bişibihînim ku dibêjim niha derfet heye lê ev derfete tiviya em bifikirîn çawa bikarîn bi kar bînîn, aya ev rejîm ji ku kê de tê rakirin, aya ev rejîm hendek kesayetî yan kesên di hundirê rejîm de di ser deselatê de bimînin belê guhertinên radîkal nav sistemê de bê çêkirin. Ev hemû eger in di nav van yanî di nizîk de em wê bibînîn. Yanî bi rastî ez ne bawerim ku gelek dirêj bikijim mamostayî îşaret pê da yanî wekî kesekî serokekî wekî Trump wek serok nikare du meha yan 60 roja zêdetir di şerekê de be û îroj em encamê wê di vê civîna kongresê de em bibînîn wê çi kare çiqas erê werbigire ku bikare berdewam be ji alî ekonomî piştgîrî bidene wî ew bi xwe hemû lezbûna vê pêvajoyê destnîşan dike. Aya wê leztir bibe an jî hendek dem bigire loma pêwîstî bi hendek pêngavên wekî bêjin hesabkirî heye. Belê. Heval Zeynep beriya ku ez derbasî gel birêz mamosta Mehmûd Ebas bibim ez dixwazim hema baweke kin ji vê ji te pirs bikim. Li gorî te wê demê ev şerê ku niha Amerîka Îsraîlê li dijî Îranê dayî destpêkirin şerê dawî ye yê li dijî Komara Îslamî ya Îranê? Belê. Ez dikarim bêjim şerê dawî ye. Yani îdî veger niye. Îran, rejîma Îranê mustehîl e vegerê berê 28 Şubatê. Belê. Mamosta Heval Mehmûd em hema wê demê ji te ji wiya pirs bikin. Niha amadekariyên ku Amerîka Dewletên Yekbûyî Amerîka kirî we heta radeyekê we behsa vê yekê kir. Niha li gorî ku amadekariyên ku hatine kirin û li gorî stratejiya nû hûn jî dibêjin ku ev şerê ku dawî yê li gel Komara Îslamî ya Îranê ye. Ango em bêjin eger ku danûstandinek pêk were dibe ku mîna sala derbasbûyî mîna şerê 12 rojan carekî din rawestandin çêbibe. Trump evaha xweşik da xuyakirin beriya du rojikê û î rojikê wezîrê derve û î rojikê senatorê Amerîkî xweşik da xuyakirin û ev veger nema tê kirin axiftin. Trump got ku himera re tê yanî giftigo hatiye ku kirin û hinek pirs bi daxwazî hatiye kirin ji hikûmeta Îranê ku em werin dîsa vegerina giftigoya Go min red kir go min go ew mesela guftugoyê derbas bû nema divegerin. Ya biryara Trump xweşik hate xwe zelalkirin û bi şiklekî gelekî zelal da xuyakirin ev rejîma ha nema tê vegerandin û ti cara nasên û heta ser hate axiftin ser tê axiftin û hate axiftin ji kê. Belê. Plana piştî şer çi ye? Wê çawa hikûmeta Îranê wê çawa bê azaddanîn? Taban planeke gelekî berferah û axiftineke gelekî giring ser vêna mirov dikarê biaxivê. Tu Îrana werê wê çilo bê bes Îrana çûyî ya Hizbullah ya Ayetullah el Xomaynî ya dî heme çû. Ji ber wê ji ber wê astê ji kê di dema wextê ku roja ewil Plan hate danîn, çima lazim e Xaminî û hemî komîta ku pê re rûnê lazim e bê hilandin. Gerek e di taliya ew êvara sebtê roja subihî ya lehdê gerek e li Îranê davana. Bes ji ber ku civîna Xaminî bi komîta wî re kete bê destpêka êdî di sebtê de ji ber wilo ji Amerîka û Îsraîl plana xwe guhertin bi pêş xistin ji bonî ku vê kom vê hikûmetê bi carekê re hilênin ew di hingê ew ew beryara sereke bû û daxwaziya Amerîka wextê ku kete şer de demeke kete şer de ji bonî guhertina vê rejîmê bi temamî ev guhertin di warê praktîs de Tê kirin, di warê siyasî de hatiye axiftin, Trump îro dîsa dubare kir, wezîrê wî nayê derve dih Marco Rubio dih êdî amade kir pê, îro serokê komara Partiya Komar ya di Kongres de ya sereke ev dîsaneke ev axiftin dubare kir, û ev komîteha ev hikûmeteha tîcara namêne ya axiftineke dî Trump kir, got îro bi me re tê axiftin, Ev gelek ji siyasetmedarê Îranî yê ku berî niha bi rejîmê dixwazin derkevin ji Îranê xwe teslîm bikin ji Amerîka ku heta niha em lê dimeyzênin. Îro axiftineke dî hate kirin ku dewletê dora Îranê ji kê amade ne. Ew kesê ku dixwaze ji Îranê baz dê dikarê bike yanî xwe li weke bê îltîcaê li va dewletê dorê bike û em ê wa biparêzin di vê astê de. Yanî îro tê axiftin. Pêşeroja Îrana were ne ew kesê ku berî niha li ser hikim bin û ew na bi carekê re ti caran ne giftugo bi wan re tê kirin û yê ku mayî ji wan e teban kes wan nemaye teban yê ku sereke Ey Trump got ku ku siyasetmedarê yekê yê diduwa me heme hilandina. Îro dîsa bombebaran kirin ji hinek ji yê Heres Sewrî wana ji kê yê ku mayîn ew ji kê hilandin. Yanî dikarê bêjê Plana wextê ku hatiye danîn, wextê ku ji Amerîka kete şer de ew bi taybet ya dawî bes ew di wê planê de wextê dest pê kir, destpêka wê nebûna siyaseta Xaminî bi carekê re bê hilandin. Yanî siyaseta ew karê sistêma Îran lazim e bê guhertin. Belê. Wê demê birêz Mehmûd ez hema wisa ji te pirs bikim. Eger ku Amerîka biryara wê yekê daye ku ev Komara Îslamiya Îranê wê rabe, êdî dawiya wê hatiye û danûstandin, deriyê danûstandinan jî bi giştî hatiye girtin. Me jî îro ev peyamên Donald Trump guhdar kirin û me dîtin. Lê niha di vir de jî rewşeke bi vî awayî heye. Serokê Amerîkayê Donald Trump stratejiya wî ya, rewşa wî ya yanî ji yên din cudatir e hinekî. Kengê vedigere li maseya danûstandinê, kengê jê qut dibe, ew hinekî nezelalî di wir de heye. Eger ku li gorî stratejiya ku hey êdî rejîma Komara Îslamî ya Îranê wê nemîne. Wê demê ev hêza ku niha Amerîka bi kar têne li dijî Îranê, gelo ev hêza wê heta dawiyê ye ango li benda çi ye? Bi rastiya planeke gelekî foreha yanî nego plana dawiya di warê leşkerî de Dikarê bêjê inu plana wî na gereka rejîm nemînê. Gereka em Îran bi dwa di hêza xwe leşkerî de nemînê. Gereka Îran ew projeyê wê na ji bo atomî ji bo mûşka ji gereka nemînê. Alîkariya dewatê Îranê gereka li derve nemînê. Ev timam di plana leşkerî de hatiye danîn û ev na gereka hemîjkê bi ser bikevin. Di plana siyasî de wextê ku vegerine giftugoya Giftugo wê ne ser îlaneke wa projeyê daxwaziyê Amerîka bê ka Îran wê ka çi bike mesela Îran gereka alîkariya yanî edewatê xwe neke ya alîkariya tehdariyê li dora xwe neke na îro plana ku werê wextê ku dibê danîn di warê siyasî de ka wê çi Îran bê avakirin Îraneka demokrat bê ka wê kiyê Serdestiya Îranê bike, Îran wê yê navendîke dîsa weke berê bê lê navendîke lawaz bê. Ev ne di navbera wê û Îsraîl de gelekî ser tê axiftin. Îsraîl wextê ku plana xwe deynê gereke car tim ji kê wextê ku em biaxivin ser Îranê ti cara em Îsraîl ji bîr nekin. Berjewendiya Îsraîl, daxwaziya Îsraîl, ewlehiya Îsraîl ev ya ya sereke ye ku Amerîka li ser disekinê yek ji wana ye bê çilo berjewendiya Amerîkî ya Îsraîl ji kê wilo ye. Îsraîl di navbera wê û Îranê de Sistêmeke îdeolojî ya. Gerek ev sistêma îdeolojî bi carekê re nemînê. Ji ji Îranê ji Îsraîl re gelekî pêwîst e Îraneke lawaz bê, hikûmeteke gelekî ne zilhêz bê, komareke ku karibê nikaribê tedariyê ewlehiya Îsraîl bike di demeke dirêj de ne di demeke kin de. Di plana wê Îsraîlê diduwa Îrana hay navendî gereke bibe Îraneke parçebûn. Îraneke ku karibe Îranekê nema wê tehdariyê ne li dora xwe bike ne li ewlehiya Îsraîl. Amerîka plana wê ne ya yek em ên Îraneke yê navendî bê bes Îraneke ku lawaz bê, Îraneke ku hertim li gor berjewendiya Amerîkî bimeşê di warê bazirganî de, di warê aborî de, di warê siyasî de, di warê leşkerî de. Heger ev plan nemeşî û heger hikûmetek nehate danîn û heger taban sistêma leşkerî bi taybet wê bi ser bikeve yanî ev na axiftin tê dinê heye ber dirêj bibe heye heyvek vê di do sê heye dirêj bike yanî em ev na li ber çav e û Amerîkî vê na xweşik dixwînin ji ber wilo jî Trump got ku ev şerê me belkî ne di heyva bimêne belkî bigihê çar heyva û belkî 60 rojî ji ber wilo jî Kongres Civînê dideynê ka wextê ku bibe 60 roj û bêhtir ka em ê çilo ser biaxivin, em ê çilo arîkarîka aborî bi hikûmeta bi yanî bi wizareta berevaniyê re bikin. Bes piştî wê nare plana dua çi ya? Heger hikûmeteke xurt navendî çênebe, plana herî tawî cem Amerîka ku inu Îran bibe parçe. Lê her tim ji kê siyasetmedarê Amerîkî û bi taybet rêveberiya Trump axiftinekê dike. Divê wextê ku Îraneke navendî bê, gelekî ho karê serdestî wê bike, karê wê axift yanî biryara wê ne cem xwe bidê. Bes wextê ku bibe parça wê gelek mîlîşya derkevin, gelek wê hêzê siyasî, eskerî, leşkerî derkeve, wê zor bê ku îndanekê ho karê kontrola timama bike. Berî niha gelek caran li ser televîzyona we jî got, ser Ronahî got. Yek ji wan planê Amerîkî ku navendiya dewleta dixweze navendîkek timam bê yeke tenê bê û bixê bin destê xwe de. Min got carekê min got Thomas Barak wextê ku di Sûriya de xiste navendîk û xiste yeke tenê û dijê ne navendiyê rabû hemî dixista çi qurbaniya vî şerê ku niha di Îranê de tê kirin. Sûriya û Qesedê û hemî ji kê ya ji bonî xatirê çavê şer'a, ne ji bonî xatirê Heyet Tehrîr Şama û ne ewna ji terorê derxistin, ne ji bonî xatirê wela evna komek yanî hêzeke wê demokratîk e Sûrî de bînî na. Ew anîn ji bonî parçek ji wê plana ku çilo wê Îranê roxin kin, lazim e ev Îrana hayê ku metirsiyê ser ewlehiya Îsraîl dike, ewlehiya Amerîka û Ewropa dike, berjewendiya Amerîka xira dike, gerek ev timam bibe qurbanî. Niha heta niha meselen alîkarî bayha nexwestiya lê wextê ku bê xwestin wê ji wa bixwaze ku vê alîkariyê bike. Îzen gor pirsa te dîsa dubare kim. Di warê leşkerî de wê bi ser bikeve bi timam bêlêne demeke belkî bixwe kin kurt evna di plana Amerîkî biçike de. Di warê siyasî de Plana Amerîkiya ino ev dewleta hay ya îdeolojî ya îslamî radîkal ya ku gelekî tehdarî li Amerîkiya kiriye di warê aborî wana de ev na bi taybet wê nemîne bes wê çi dew komar bê îro dîsaneke qusore dubare kim îro dîsanekê wê sînatorê Amerîkî yê yê serokê komara got ku Hikûmeta Îranê were di destê miletê Îranê de ye ka ew ê çilo bêjin piştgirtiya Amerîka wê jê re bê. Belê. Bi taybetî ev yek ji bo çi min pirs kir niha li li Îraqê taybetî ez bêjim di sala 2003 de kesên ku herê zêde dixwestin ku Amerîka êrîşî Îraqê bike wê demê Şuîyên li Îraqê bûn. Wan dixwestin ku Amerîka êrîş bike. Piştî ku Amerîka êrîş kir êdî hikûmeta dîktatoriya Sedam Husên hate guhertin. Vê carê yên ku herî xwestin ku Amerîka ji Îranê ji Îraqê derkeve bûn Şiî, Suniyên ku nedixwestin ku em bêjin Amerîka were vê carê xwestin ku Amerîka li herêmê bimîne. Niha li gorî nîqaşên we jî mamoste vê carê ez ji heval Zeynep pirs bikim. Hûn jî dibêjin rejîma mola ya li Îranê wê were guhertin. Ev guhertinê de guhertinên mezin yên ku çêdibe eger li gorî gotinên mamosta Mehmûd jê em biçin. Vê carê wê rewşa Kurdan bi çi awayî be, bi taybetî wê rola Kurdan li Îran û Rojhilatê Kurdistanê çi be? Bi her halekê de yanî niha çend alternatîvekî wisa heye yanî hendek kes xwe diden pêş wekû alternatîv bes aya ev ji alî Amerîka û ji alî Îsraîlê tê qebûlkirin mumkîn e yanî ez tevlî mamosta Mehmûd dibim ku du nêrînên cuda hene yanî Amerîka bi şiklekê dixwaze guhertin li Îranê çêbibe û Îsraîl bi şiklekê din dixwaze guhertin li Îranê çêbe. Lê bi giştî yanî berê berê van bûyera û berî vî şerey dest pê biket yanî tam min tekîd li ser vê hendê kiribû di hendek daxuyaniya de daxwaziyên Amerîka û daxwaziyên Îsraîlê çiqas li hev cuda bin ne yeka gel daxwaziyên gelên Îranê û taybet gelê Kurd. Ew ji bo berjewendiya xwe Amerîka dixwaze tehdîdekî wekî Îranê nemîne ji alî ekonomî nebîte rêgir. Îsraîlî jî wekû tehdîdekî wicûdî Îran dibîne ev tehdîd ji ser wê nemîne. Lê gelên Îranê û taybet gelê Kurd sîstemekî demokratî dixwazin. Sîstemek dixwazin ku mafê xwe li ser axa xwe, mafê hebûna xwe hebe. Yanî ewqas bê maf mayne di zemanê şah û piştî şah û û ev heta roja îro di heftê salên 1979 ev deselat hate ser hikûm heta roja îro. Ê ew naxwazin dîsan deselatekî din diktatorî an jî merkezî bê li ser Îranê baş e me ji sîstemekî diktatorî em xilas bûn ji sîstemekî din bê li cê wê an jî wekî Iraqê bibe yanî rast e em li Seddamê xilas bûyn yanî her kes niha bawer ke yanî ew kesê ku here zêde li dijî Seddamê bû zererê li Seddamê dît îro dibêje xuzme bi zemanê Seddamê. Yanî ev bi rastî karesatekî gelek mezin e ji bo gela, ji bo gela û taybet ji bo gelê Kurd. Lê niha em ez wî bawerê de me di astê huşyariyê de taybet ji bo gelê Kurd û tecrûbe xwe de êdî ev nayê qebûlkirin. Ev rastiyek e. Yanî me got hindek alternatîf xwe deden pêş meselen wekî Mihemed Riza Şah kurê neviya neviyê Şahê Îranê. Li Amerîka ye wekû xwe wek alternatîf bi ragihandinê xwe heye, ewê xwe heye dixwaze heta tenazulata jî dibêjit ez memleketê naxwazim mumkin e wekî cumhuriyetekê bibe û ew demekê û niza çawa yanî ev îş naye qebûlkirin çunke aslen 80 not zêdetir li notê sedê li miletê Îranê de rabûn serhildanê li hemberî sîstemekî wekî sîstemê şa nayên careka dîke qebûl bikin ku mumkin e hindek alîgeriye wa hebe. Yanî wek kesekî wek şexsekî an jî soza wa ji bo zemanê şah hebe. Lê ev nayê qebûlkirin ji alî pêkhate û ji alî gelên din ên Îranê û serî de gelê Kurd taybet ew bi zihniyetekî merkezî, takrewî tevdigere. Di heman demê de alternatîvê din di astê opozisyonên Îranê de gelek lawaz in. Here zêde ku xwe bi rêxistin kiriye û xwedî tecrûbe ye, hizbin Kurdî ne yan alî terefên Kurdî ne ne tenê hizb yanî heta gelê Kurd Rojhilatê Kurdistan bi xwezayî xwe bi rêxistinkiriye girêdayê neteweyê xwe ye girêdayê çandê xwe ye girêdayê cografya xwe ye yanî heta astekê de ev hişyariyê di nav gel de heye. Di heman demê de tecrûbeyên beşên din ên Kurdistanê dîtin. Yanî mînaka Herêma Federalê Başûrê Kurdistanê de gelê me yê Rojhilat tê, diçe, dibîne bi çavê xwe. Yanî rast e hindek kêmasî hene lê yanî destkeftiyek e. Ê Rojavayê Kurdistanê bi heman şikil de rast e dema dawiyê de hindek hêriş hebûn, hindek yanî bi rastî zehmetiyekî gelek mezin kişandin lê roj bi roj em dibînîn dîsa berev qonaxekî dî diçe. Ê ev we diket ku îdî gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê bi itminanî an jî bi dilrehetî bikare ser mafê xwe de tekîd bike, ser mafê xwe de kok bibe ku ez eve mafê min e. Êca çi hikûmetek bê, çi new'a rêveberiyek bê li deselatê merkezê li Îranê de nabê te ew ê yanî destpêkê de ez tevlî mamostayê ji dibim yanî nahêlin êdî deselatekî merkezî bi hêz di Tehranê de rêveberiyê bike. Yani hêzên nevdewletî Emrîka û Îsraîl her duka nahêlin û qebûlîş nakin. Êdî ji bê vê çarçoveyê de mumkin e deselatekî bê îca kî bibe kî nebe ev ne pirsgirik e lê hendek ne merkeziyekî bihêz bibe hendekî bikare meselen gelên din niha ne tenê gelê Kurd gelê Azerî hene Ereb hene Belûç hene ê evane hemû xwe amade kirîne her kes daxwaza mafê xwe diket ê hendek pêkhateyên din hene û heta xwedê Fars hendek gelê Farsî Yanî dixwazin di jiyanekê de ekonomiyekê baş we hebe, sîstemekê demokratî we hebe. Ji ber ber hendê ez dibêjim û carekî dîş ez tekîdê li ser hendê dikim. Ne şert e daxwazî Amerîka û Îsraîl di sîstema an jî rêveberî welatekî wekî Îranê eynî daxwaziyê gelên Îranê be û taybet gelê Kurd bibe. Lê dikarin bigene hev ku merkeziyetekî nebe, dewletekî gelek bihêz nebe ku bikare miletê xwe serkût bike, miletê xwe bê maf bike, nehêlê kes deng bike. Ev bi xwe çunke bi rastî tecrûbeyên nizîk me dîtin yanî taybet ew ê li Sûriye qewimî û heta li Iraqê jî. Yanî rast e sîstemekî rejîmekî demokratî wekî Saddamê de hat rûxandin û milet keyfxweş bû lê deselatekî wisa hat planekî saxlem nebû ku rêveberiyekî an jî sîstemeka demokratî saxlem ji bo Iraqê de bê damezrandin. Mixabin ew demokratiya di çarçoveyekê de tê terîfkirin ku ekseriye û eqeliye be an jî yanî zorîne û û kêmî nebe. Dîsan van kesa ku deselat girtin hindek kesên bêmaf hêştin û ev rastiyek e. Yani heta roja îro rast e îtîrafekî distûrî bi herêmekî wekî herêmê Başûrê Kurdistanê de heye lê heta roja îro babetin destûrî nayên cêbecêkirin. Her roj zext heye, her roj metirsî heye, her roj hereşe heye û em dibînîn yanî tenanet hindek hêz hene di roja îro de hêrişê Hewlêrê dikin, hêrişê Silêmanî dikin ev roj Me bi çavê xwe çend roj e, çar roj e yê şerê Îranê de û Amerîka û Îsraîlê dest pê kiriye Hewlêr û minteqa Kurdistanê de rehet nebûye. Îca ji bo vê hindê ez dibêjim van alternatîva da ku ji alî dewletên nêv yanî hêzên nêvdewletî û taybet Amerîka de tên piştgîrîkirin heta demekê de. Mumkin e nebine bersiv ji bo daxwaziya gel û taybet gelê Kurd. Ji bo hindê ez bêjim plan ku planekî cuda hebe ji bo gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê de ku çawa teamil gel vî deselateyê nû bike gelek baş dibe û ez wî bawerê me carekî din tekîdê ser vê hindê dikem ku tecrûbeyê yanî hetmen tecrûbeyê digirtîn li beşên din ên Kurdistanê de ew ê Rojava qewmî ew ê Başûr heye heta di astê Bakurê Kurdistanê de jî yanî wê bibe tecrûbekî baş ji bo gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê. Belê ez hemû bi mamosta Mehmûd pirsa dawiya mamosta Mehmûd jê bikim ez ê piştre vegerim li gel te heval Zeynep. Heval Mehmûd ji xwe te got yanî kongres wê kom bibe ji bo ev biryarên ku Trump dane çand dikarin piştevaniya wê bikin. Niha ji xwe li aliyê min yê çepê jî diyar e ku êdî kongres dest pê kiriye li aliyekê çavê min lê ye ku ez temaşe dikim çi peyam wê jê derbikevin. Ez hema têkildarî wê yekê ez dixwazim pirsekê ji te bikim mamosta. Niha ev civîna ku kongres ya Pentagonê em bijîn ji bo piştevaniya Donald Trump pêk hatî eger ku biryareke xurt a ji bo piştevaniya Donald Trump derbikeve ev yek wê bandoreke bi çi awayî li ser rêveçûna şer ango dema şer bike. Ya duyemîn jî pirsa ku ez dixwazim ji te bikim ji bo ku ez gotinên te qut nekim vê carê têkildarê rewşa Kurd ya li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê ye. Gelo li gorî pêşdîtinên te dema ku ev senaryo hatina amadekirin bi awayeke giştî ji bo Rojhilatê Kurdistanê ji bo Kurdan tiştek tê de hatiye xêzkirin yan na? Li gor Kongres ji destûra xwe dernakeve, ji destûra Kongres destûra Amerîkî dernakeve lê biryar wê çawa bê danîn li gor ka wê çiqasî aborî di warê aborî de piştgirtiya Kongres bikin, Wizareta Berevanî bikin ya na. Wê bisekinin ser nûka wê şer 60 rojî dewam berdewam bike ya na. Ez çi gom fêm kir ji senatorê Amerîkî yê Komar wê piştgirtiya Trump bike wê bi alîkarîka aborî pê re zêde bike û piştgirtiyayî dike nû guhertin lazim e wê berdewam alîkarî bike heta guhertin bê kirin di hundirê Îranê de ez bawer dikim taban ev eva gunha rûniştî ku komîta ya ya berevaniyê komîta ya parastina berevanî Amerîkî ya berpirsyara got tiştê got di wizareta berevanî de tê kirin. Bi taybet ez baha ez dûr nabînim û heya yanî nûçe nadeynin, biryar nadeynin û lazim e şer piştî ku giha 60 rojî lazim e dîsa vegerê kongres, dîsa biryara daxwaziya kongres bistênê. Lê wê piştgirtiya vê şerê ha bê kirin, piştgirtiya wê na di warê aborî de heger zêde kar kar alîkarî ke aborî jê bibe ez bawer dikim bikin ji ber ku kongres piraniya wê na ya Komara. Lê heger ku dijê Trump rabûn, divê Kongres emza bike û divê singedî Senat jî emza bike. Her du lazim e herin ew biryar here cem Trump. Trump wê mî vîto pêk bîne, wê dijî rabe û ewna wê demeke dirêj bixwe heya heyvekê û duduwa siya dirêj bixwe. Îzan di vir de di vî warî de heta ku dijî bin Trump wê bi ser bikeve ji ber ku komîta wî na ew hikûmeta wî rêveberiya wî timam pê re ye piştgirtiya wî dike û pirraniya senator jî dike û bi taybet yê komar pê re ne. Li gor pirsa te ya Başûrê Kurdistanê ez bi hawar dikim plan weke ku min pê amaje kir li cem Amerîka li cem Îsraîliya parçebûna Îranê plana di dûa ya. Dixwazin plana ew yekemîn ku Îraneke lawaz bê, Îraneke ne îdeolojî bê, Îraneke ku şer û êrîşên Amerîkayê dî cihûa neke wek wek yanî ola, weke ol ne wek bes dewlet yanî. Ev ne planeke gelekî giring e cem Îsraîlî ye. Îsraîlî dibêjin dibê gelek ku şerê me tê kirin ne weke hikûmet, weke ol. Şerê me dike Îranê dixwest misilmana timama kom bike dijê cihûa yanî şerekî olî bû ne şerekî çikî bû. Amerîka plana wê ew ya dawî weke ku min pê amaje kir. Ya dawî ye bes dîsa nikê ser tê kar kirin. Yanî ew 5 koma partiyê Kurdî ku hatine yanî nêzîk mûnekin. Ez xwe dûr nabînim û destekî Amerîkî ye ya daxwazîke Amerîkî direkt be endirekt be ji wan re hatiye kirin ku vê kome weke got hazirîkê jê re dikin di pêşerojê de heger Îraneke netewe navendî lawaz nehate kirin û heger berjewendiyê Amerîkî her 5 berjewendî û perjewendiya aborî jikê ya ku pêşerojê de Amerîka wê bi taybet ser wê bisekinê nema ser wa berjewendiyê çarê berî disekinê. Heger ev pê nehatin hingî vê planê pêk bînin û hingî di wê we demê de jikê ez bawer dikim hêza Kurd yek ji wa hêzê gelekî giring e wê piştgirtiya wê bê kirin ji bonî ji di xala ve. Yek jê ji bonî Îraneke lawaz be ya di duwa ji bonî ku komarek hebe ku hêzek hebe ku karibê fişarê berde ser hikûmetê û berjewendiya Amerîkî û Îsraîl bimeşînê. Ez bawer dikim ev plan ser tê karkirin lê ne plana Amerîkayê ya yekemîn e. Plana di duwa û siye. Ji ber wilo meziyana ez nomînekê bênim. Wextê kurê şah axiftin, wextê her 5 partî derketin gotin gola em azadiya xwe dixwazin ewîna axiftinek kir ku em dijin, ez dijim û çê nabê. Piştî wê nare nema axiftin kir. Ji ber ku ya ema dî daxwaziya Amerîkî ya fêhm kir bê Amerîkî çi planê dideynin ya eme jêr hata gotin ku bes vê axiftinê bika. Demeke ku plan ser vê tê kirin yanî. Ev ez bawer dikim Vê çarçovê de Amerîkî ser diaxivin welew plana di du Asya jî bê lê li ser ser disekinin û ser kar dikin. Belê. Heval Zeynep bila pirsa min ya dawî ye ji te be bi taybet têkildarî hema her gotinên te û yên mamosteyên têkildarî ev hevpeymaniya partiyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê. Ya yekemîn heval Zeynep bawekekîn ji be tu bikarî bersiv bidî dibe. Niha ji heftê û nehan de wê demê Xumeynî ji Fransayê anîn li ser desthilatdariya Îranê danîn. Gelo gelê Îranê wê careke din qebûl bike keseke ku ji derveyî welat bênin û li ser desthilatdariya bi salan ya Îranê bidin rûnişkandin? Û pirsa duyemîn jî bi taybet ev. Yanî di astê beşekê di gelê. Bibore va Zeynep ji bo ez te qut nekim ez her duyan bi hev re bikim. Pirsa duyemîn jî her têkildarî ev peymanên ku ji aliyê partiyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê ve. Gelo ev tifaqa ku hatiye ragihandin wê di paşeroja Rojhilatê Kurdistan û Îranê de çi qasî bi bandor be? Yanî ji bo pirsa yekê ez ne bawerim ku êdî yanî yanî gelên hişyar ez min got yanî ku fêre serheldanin gelek hemberê vî rejîmê rawistan yanî mumkin e neyê qebûlkirin ku kesek li ser we bê ferzkirin lê waqiekî heye bi rastî pêşanê me da here dawî ku mesela Sûriya bû. Yanî kesekî wekî Ehmed Şere hat ser deselat her kes çepik bû lêdan û me dît yanî backgroundî wî çi bû, çawa bû. Bi her hal miletîş mecbûr bin qebûl bikin çunke di destê diktatoriyetekî gelek yanî bi 50 sal hukm dikir xilas bûn. Niha Îranê de ji heta demekî nêzîk mumkin e bê qebûlkirin. Yanî di astê Îranê giştî ez dibêjim. Mumkin e bê qebûlkirin ku kesekî wisa derve bê pêşniyarkirin an kesekî wisa ji bo rêveberiya welat lê ew nikaribe bidomîne ew kes ew ê bê ferzkirin eger daxwaziya gel bi cih nehîne. Ez vî bawerî de me. Ji bo gelê Kurdîş yanî hevpeymanî tebîî hevpeymanî tiştekî gelek baş bû. Ez carekî dî dibêjim di qonaxekî gelek dîrokî ev hevpeymanî hat ragihandin. Çunke bi rastî pêwîst e, pêwîstî bi rêxistinekî gelek yekgirtî û berfireh heye ku bibîte bersivekî ji bo vî qonaxê de. Gelê me yê Rojhilatê Kurdistan gelekî hişyar e û geleke ku di demekî dirêj de di nav serhildanê de jiyan diket û dizane çawa hemberî vî sîstemeyê de rawistaye. Yanî tu sîstemekî de tenê bersivê te bi îdam û bi girtin û bi eşkence bide te ve lê tevî vîş hin berdewamîş yanî here dawî me dît yanî çi roj çend meheke du mehek û nîv yan du mehên borî ew menteqeyên ku hîç nikarîbû deng bide dengekî ji ber wa bêt ji ber zext û zordarî û milîtarîzekirina wan menteqa Îlam û Kirmaşan bûn û here zêde di menteqeyên Îlam û Kirmaşanê de serhildan çêbû. Ev bi xwe tê wata ku gelê me yê amade ye û bi rastî xwestekekî gelek berfireh heye ku bikarin rolekî wa hebe lê pêwîstî bi serkêşî heye, pêwîstî bi rêxistin yanî serkêşî bi rêxistinbûnê heye. Loma ev hevpeymanî ez dikarim bêjim. Bibîte bersivekê çunke eger bixwazîn nexwazîn her hizb û aliyekî siyasî dîrîka xwe heye, alîgirên xwe heye, kar û xebatê xwe heye bi hemû şiklin cuda û ra û boçûnin cuda lê di berjewendiya gel de giş gehiştin hev. Ev tiştekî gelek mezin e û ez wî bawerî de me ku gelê me yê Kurd her sê aliyê Kurdistanê yê din çawa ji bo Rojavayê Kurdistanê de qada bûn, qadên diplomasî di her derê de bûn, di qadên civakî de ji di her derê de bûn, qadên siyasî de ji dixebitîn û bi her çar aliyê Kurdistanê de ji bo Rojhelatî ji bi heman helwêst û bi heman ruhiyet wê gel gelê xwe bisekinin ji bo serxistina vî gelê û ji bo bidestanîna mafê wan. Belê Hevseroka Kongra Netewî ya Kurdistanê Zeynep Murad mêvana me bû em gelek spasiya te dikin heval Zeynep ji ber ku Tu beşdar bûyî û her wiha Mehmûd Ebas şîrovekarê siyasî bi me re amade bû mêvan bû ez spasiya te jî dikim her hebin gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we. Dema me ber bi dawiyê ve çû yan ku pirsên ku min dixwest ez ji we her duyan bikim jî hîna hebûn û nîqaş û nêrînên we jî ji ber ku ewqasî têr û tejî bûn me hem guhdar dikir û hem jî pirsên nû Pê re derdiketin lê dîsa dubare dikim ji bo beşdarbûna we her du mêvanên hêja ez gelek gelek spasiya we dikim. Belê bînerên hêja em li vir jî digihêjin dawiya bernameya Rojev ya televizyona xwe Ronahî TV û dibêjin heta sibe careke din bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.